Avrupa Ezidi Cemaati olarak Li Amedê endamên Meclîsa Çilan li dêra Sorb Giragos ji bo daxuyaniyek rojnamevanî kom bûn. Di daxuyanî de hemû nûnerên ol û baweriyên cuda amade bûn. Meclîsa Çilan li Amedê meclîsekî kevnar e û ji hemû ol û baweriyan re pêşengiyê dike. Li ser navê Meclîsa Çilan nûnerên Kurd, Ermen, Suryan, Alewî, Ezidî û Keldanî yek bi yek axaftinên xwe kirin. Endamên Meclîsa Çilan û namzetê parlamenteriyê Partiya Çepa Keskê Amedê Azad Barış ji bo pirrengiyê spasiya xwe bilêv kir û soza parastin û mafên hemû baweriyan da. Belê ev meclîsa çilmêra min jê re dibêjin bi zaravê êzdiyan yê Kurdî armanc ew bû berî armancê em li ser mijarê axivîn gelo kam çi bikin û heyeta me ku ya êzdiya ji Ewropa jî hat û Vakfa Kültür û çanda êzdiya jî me hev re peyivîn me got li vê derê kultur hene bawerî hene cîranê me hebûn em jî cîranê hineka bûn hatiye ji bîr kirin ji bo ku em dîsa xwe bînin bîra wan em jî wan dîsa werin bîra me em tiştekî wisa çê bikin organizasyon fikrê wî hawî derket. Nûnerê ol û baweriyan ji bo komûniya wan û parastina mafê mirovan wisa naxivîn. Lazım e li vî welatî ev çend salê dawî heqeten zav hişkbûn çêbûye zav çawan bêjin tirş û talî çêdibin. Em dixwazin nermayî çêbibe em dixwazin biratî çêbe ev seçim ve wesîlekî ku weka vê sofrê weka xeberdana xwe de jî got ev sofra hane ciyê her kesî ciyê xelqa gela baweriya tev li serî hebû çawa delalî xweşitî biratî derbas be em dixwazin bi teama vê sofrê li Tirkiye tev ev seçim ve wesîla biratî û aşîtiyê û hevaltiyê û gelek orneka qenc gojwara şanî bide ew jî wê qenc bin. Em jî halo em din olarak qen bêjin ruhanî olarak qen bêjin lazim e got em ji hevdû hiz bikin em mela û muftî û yê dîna hemû wa mesela yê êzidiya yê elewiya û yê bahweriya vî cî hemû lazim e got ewil em ji hevdû hiz bikin hevdû nas bikin ji hev re qenc bibin. Ji bo yî got bi rastî got em Xwedê Teala temsîl bikin. Wextê got em ji hevdû hiz nekin nikarin Xwedê Teala jî temsîl bikin. Rastî ez gelek kêfxweş bim ew qa cudatiya ola nav Kurdan da ez viya min zanibû lê min bawer nedikim rojekê dê hemî werin bahev ev ya tiştekî ez bawer dikim dest pê ke. Gelek ciya jî hatine bahev lê ev li vir li Amedê li vê dêrê lev hatina wana civata wana ku li vir ez pê kêfxweş bim û ku min jî vê civatê de ciyê xwe girt hatim tev wana da ez beşdarê wana bûm. Daxwaz û armancên Meclîsa Çilan bi vê daxuyaniyê biraya giştî hat parvekirin. Hêviya Meclîsa Çilan ew e ku di hilbijartina pêşiya me da encam çibe jî bila mafê mirovan û aşîtî were parastin. Ferhat Mehmedoğlu, Kursat News, Amed.